Belê temaşevan hêja her li ser vê mijarê niha em ê biçin Girkêlegê li gel Lewend Kardoxî karmendê şaredareya Girkêlegê niha li gel min e dama te baş be. Dem baş belê li hevalê ser çawa. Kak Lewend rêveberiya PYD'ê wê serhejmarekê yan jî amarekê ji bo Rojavayê Kurdistanê wê bike. Hûn wekû şaredariyên deverê ku heta niha hûn pereyên xwe ji rejîma Esed werdigirin, Nerîna we li ser vê amarê çi ye? Hûn ê beşdar bin ya na? Ev ku niha hejmara ku Rêveberiya Xweser dixwaze ku vê hejmarê, vê îhsaê di bajarokê Girkêlegê de amade bike, em dibînin wextê ji yek alî vê avê ne dirust derkeve, ji vê lîjanê pisporî, komîtnê pisporî bin û divê gotî hikûmeteka muntexeb bê, hikûmeteka şer'î bê, rewa bê, heta karibe vê amara gotî rast ji bo daxina rêjeya miletê Kurd, pêkhatê Kurd û pêkhatên din jî hûmara rast derkeve. Em niha di vê demê de dibînin piştî koçberî û ev rewşa warta û miletê me gelek koç bûa, koçber bûa û gelek pêkhatên parêzgehên dîn li bajarokê Girkêlegê bi cî bûne wek va bajarê Mêdî. Em dibînin yê ne baş bê ji ber gereke berî du sal û sê sala ev amar, ev hejmar hebana yê gotî bêhtir yê rasttir bana lê niha di vî demê de em dibînin yê ne baş bê ji ber miletê me gelek koçber bûa û gelek pêkhatên dî yên deverê dî hatine li vê dî bi cî bûne hê erebên mexmûrî di nav me de ne em nizanin yê ku ew jî kevne nav çi rêjeyê de em dibînin ji alîkekî ji yek tek alî ji yek hikûmetê yê ne baş bê divê hikûmetek muntexib bana gotî û şeraketek bana û rewa bana yê gotî ev rêjeyê rast derketa xwezî berî du sal û sê sala bana wextê desteya bilind hingî bi hevbeşî her du encûmana bi hevdu re kar dikir hingî yê baş bana hingî mê karî bana vê rêjê em dêne li pêşa Cinêfê yê weke Es'ed Zu'bî yê weke dî yê ku weke de Mistura û xeyrî wina yê ku dibêjin rêjeya Kurd gelekî kêm bûa me hingî karî bana em rêjeya herî rast dêne pêşa we ser masê. Baş e mamoste Lewend niha te behs kir te ku gerek beriya du salan ya sên salan PYD serhijmarê ango amarê li Rojavayê Kurdistanê kiriba yan pêk anîba. Baş e ji ber çi di vê demê de PYD amarê li Rojavayê Kurdistanê wê bike? Mebesta wê çi ye? Em nizanin ew cem wa ku ser wa disekinê siyaseta wa ew ji çi dixwazin ji bo çi dixwazin lê em dibînin di vê demê de û piştî ev miletê me me got Rêjeyek baş jê koçber kiriya em dibînin ne baş a lê xwezî ku dîsa ku ew amar rast bê û lîjanê pisporî bin ku em karibin dîsa em wê vê îhsaê bikin baş e bes em nizan kayê lîjanê we bi çi şiklî bin û dîsa yek yek alî bê em mesela yek alîbûn mesela milet pê bawerî pê nayênê ji ber ne hikûmetek hevbeş a ne şeraketek a ne rêveberîkek a ji vî miletî tev de bi hevdû re tê de hevbeş in dîsa yê derkeve gor wana. Berî niha weke hejmara girtîrekê di cem me şaredariyê digiha 35,000 mirov milet tê de pêkhatê Kurd serê sedî 95 bûn. Lê em niha em zanin gelekî kêm bûye belkî serê sediyê digiha niha dora 70 heta 75 ye. Ev pêkhatê dîn yê ji va bajarê dî hatin li cem me wî bûne. Îro ew jî rêjeyekê li girtîrekê de ji deha heta 15 teşkîl dikin gotî kêm bûye rêjeya miletê Kurd lê dîsa ya herî baş e ya herî bêhtir e. Lê em zanin ne weke berî du sal û sê sala ye Rêveberiya Xweser dixwaze vêna va va hejmara bike ji ber li pêşiya wêna heye hilbijartinê Federaliya Bakurê Sûriyayê. Em dibînin yê yê ne baş be ji me re ji ber hejmara miletê me kêmtir bûa û siba yê cihê tirsê be ku xelk bêje va hejmara we kêm bûa û behsa îk çêkirine û rêveberiya we çêkiriya. Mixabin ez dibêjim gereka dîsa pêkhatî me miletê Kurd rêjeya wê ya rast ya ku berî du sal û sê sal a û ez dibêjim hingî Encûmena Niştimanî Kurdî jî û dîsa Meclisa Rojavayê Kurdistan hingî rêjeyên şê kirin. Yanî karibin li wa vegerin yê baştir bê ji ber niha îro ne weke berî du sal û sê sal a ya. Baş e mamoste Lewend yanî niha tirs heye ku amara ya ku PYD daxwaz dike ku pêk bîne li Rojavayê Kurdistanê Wê weke amara 62 be ya rejîma Esed. Belê 62 de nêzîk bû meha werê salvegera wêna ya îhsaa îstisnaî ya hingê ku li herêma Cizîrê çêbû û zêdetirî 150,000 însan miletê Kurd hingî bêhewî kirin, bênasname kirin û hejmara wan giha zêdetirî 350,000 însanî. Rast e em ji wê bitirsin ku niha di vê dema nexweş de miletê me kêm bûyî, carekê dî ev amar. Pîlanin hebin, çîrokin dûv derkevin û dûv ra ev pêkhatiyê ku niha li va parêzgehê dî ku hatine cem ev cî bûna û hê erebê ne nê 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 yê ceh wek mexmûrî û xeyrî wana li cem me niha hê li cihê xwe ne û hê gotî hatêne parastin û hê gotî ser erdê xwe ne û milkê xwe ne û miletê me bêhtir rûbirû koçber dibe. Em nizanin ka gotî ev ê çawa bê bi çi şiklî bê. Yanî em ji wê bitirsin ku ev amar bibe amarek fermî û sibî di bazara de vê amarê ji me re dêne ser masa û ev ê te'dîl me bike ji ber ê ne amareke heqîqî û deqîq be ji ber miletê me îro ne ser erda xwe ya baş rêjeyek ji wê ne ji rewşa awarta ji rewşa îqtisadî ji qewanînê îstisnaî ji astangiya ji vê rewşa ne baş gelek ji wana koçber bûa çi li Herêma Kurdistanê çi li dewletê derdorê çi û derbasî Ewropa dibî. Ev divê rewşek rewşek bibê aram, milet vegerê cihê xwe, hingî licanê pisporî, komîtê pisporî û hikûmetek muntexeb, hikûmetek şer'î rawa her kes xwe bibîne ev hikûmeta wîna ya karibin amareke rast bikin, hingî rêjeya miletê Kurd, pêkhatê Kurd ya gotiye ya herî rast be û ya gotiye heqîqî û deqîq be. Belê gelek spas ji bo mamoste Lewend Kardoxî karmendê şaredarê Agirkê Legê Tilgel me bû gelek spas.